Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Dayikên hêja, dayikên berxwedêr, dayikên têkoşer. Bi hêviya ku ev dem û her çaxên we tim û dayîm bi kêf û hezkirin be. Li gorî berxwedaniya ku hûn bi xwe jî didin nîşandan. Dubare em bore ne bi xelekekî taybet ji bernama jiyana dayikê. Ji xwe dayikên me tim û daîm di nava liv û tevgera parastinê de ne, bi berxwedanî û têkoşîna xwe jî û israra xwe jî berdewam dikin. Niha jî dayikên me haziriyê xwe dikin bêguman. Tim û daîm li kêlek şervanên xwe ger bi alîkariyekî biçûk be yan jî tenê pêşkêşiya xwarinekî be jî ji bo wan dayikên me tim û daîm li piyan e. Niha jî em derbas bibin, em dayikên xwe bibînin, him jî em keda wan jî bibînin. Qewet bi ji bo we. Hûn çawa ne? Rewşa we baş e? Elhamdulillah baş e, sağ ol. Nerê niha hûn li vir çi dikin? Xwedê me lehmil ecîn çêdike. Belê hûn ji bo kê ev tişt hazir dikin? Ji bo şebabê me ser haciza ê esayîşê ê navbenda giştî yanî ji bo wan gişa. Saeta we xweş be, keda we sax Xweştir be, sax be. Nerê kaca niha em derbas bibin, em ji xwe rûnin, em nas bikin jiyana we çawa berdewam dike. Ahlen ve sahlen. Dayikên hêja û delal kesên di van kêlan de li me temaşe dike, ji xwe dayika me jî karê xwe xilas kir, nanê di nava destê xwe de jî da bi dawî kirin. Niha jî em jê nas bikin karekê çawa didan meşandin, him jî jiyana wê di dema heyî de çawa derbas dibe. Dîsa merheba ji te riya. Hela ser çav. Çawa yî tu baş î? Sax bin elhamdulillah bera sax bin diqedi elhamdulillah. Kam te nas bikin destpêkê navê te? Navê me Eyhan Elî. Serçava. Mala bavê min li Kerbetilî bûn. Ez hatim vê derkê zewicîm. Belê. Dirbêsiyê. Erê. Yadê niha emrê te çi qas e? Xwedê emrê min dor 67 80 bi de bi te ez nizanim bes yanî li van dorana ye. Ev çend salê te tu li Dirbêsiyê dimîne? Xwedê teqrîben va belkî ez bêj 40 sal wan tişkî wilo çêbûyî. Yadê niha tu bi xwe di vê emrê xwe de, di vî temenê xwe de tu dadikeve parastinê, hestê te çawa ye, tu çi dihese? Bi xwe dêla niza mere li malê dimînê, mere wilo aciz e. Mere dixwaze mere derkeve, mere jî li dû vî miletê xwe bimeşe, mere yanî alîkarîkê bi wan re bike. Xwedê herî û baran û çî ku em dikin nakin sebra me di hindir di nayê. Merem wilo şe'ba xwe dibînê yanî dilê me re dêşe. Erê wela. Yadê niha beriya wê te dî em hatin cem te, te kar dikir, te çi dikir tu kesên bi te re? Me lehmil ecîn çê dikir û ji bo esayîşê û ê ser haciza û ê yanî vanê gişayê saziya. Belê ê gitim di nav parastinê de. Ê timî li wir in nikarin werin malê parî xwarin bixwin. Cibarî me ji wan re çêkin ji bo ser hacizan teebin wê çer bikin. Yadê niha hûn wek dayik bi xwe hûn bi vî karî hûn jî nateebin. Îma qîza teebi bes dilê me re çêng nabe yanî me re ne mirtah e. Yanî tu dibêjî çi qat teeba wê hebe am hûm em pê mirtah bin. Erê wela erê wela. Belê. Ma zarokê me re nijî û giş zarokê me re vayê me di nav de ne ê dijî wek zarokê me re ne. Dilê me re dêşe. Ma çilo wela îsan ne mirtah e. Xwedê saet dibe çar pênc hîn em şiyar in. Em dikin nakin yanî îsan nade birin nav ciya duwe. Me re dibê ev miletê me li çola giş şeridî zarokê me giş di nav de ne. Ê ka me re çilo mirtehî rakeve me re mirteh ranakeve. Erê wela. Yadê niha parastina hûn dikin hûn saet çi derdikevin? Xwedê saet heftê, carna heştê, carna neh hesbî zirûf û te dî baran tê û heriyê Yanî hesbî zirûfê me re dimîne me re çilo kengê here. Her me re hal malê jî te dî ma mal zarokê mêvanin tiştin heta hema bi me re îdare dibe. Erê wela. Hema kîjan wextê ki tu zanî bû bû wextê ki em derkevin parastinê em derdikevin. Hema kîjan wexta ki çi bi dest me keve em derdikevin. Belê. Erê wela. Tu kê niha hûn bi hev re derdikevin? Bi xwedê. Grûpa xwe daye ava kirin. Erê wela ez û Inûda wan in em tên cem Xalîse, Necla wan em giş pev re derdikevin. Hûn giş yê komînek in ne wê? Em giş komînek in a Şehîd Dewran in. Belê. Niha ez bawer im xwarina ku hûn hazir dikin jî ji bo wek komîn hûn pêv rabûne. Wekî di hundirê komînê de. Giş komîn radibin e kesek tune ê komînê bi xwe bi xwe ne. Belê. Ji xwe li kêlek vê yeka hene jî tim hûn parastinê jî dikin. Erê wella. Saetên êvarî jî nexuyay hûn kengî xilas dikin. Na, na, carna saet bi 12, carna di bi 11, deh bi hesbê me re xelas ki grûba me xelas dibi yek din ji dêvla me derê em vedigerin malê. Eh. Ya dê niha hûn bi çi slogan nêzîk dibin? Hûn çi dibêjin wextê hûn bi hev re bin? Îma me re her tiştî dibêje. Belê. Ji ber gi. A muhim ku bi rengek serkeftî û xweş moral hebe. Erê me re dixwaze miletê me jî bi ser keve û mirtah be û me re mirtah bieyîşe. Belê. Zarokê me re giş şeridin, giş çî me re mecbûr e. Me re mecbûr me re radibe. Me re naxwaze ma miletê me re wilo be me re ka îsan dilî wî dihemilîne. Erê wella. Ya dê niha hûn moralekî çawa ji hevdû digirin? Bi Xwedê moralê me xweş e û. Jî nabe moral hezar e. Belê belê hema hezar ma çawa. Wextê me re pev re radibe dere xweş e. Me re wilo giş wa wek civatek berê lê me re wilo hevdû digire xweş e. Erê wela. Niha hûn û vê sermê çawa diqedînin? Te dît bikin neke serma heye. Xwedê serma heye tune wextê me xweş derbas dibe. Belê. Ji ber me re giş bi hevdû re me re wilo pê nahise. Belê rast e. Erê wela. Niha ez tişkî din bêjim bi vê yeka hanê Gelê Kurd yekîtiya xwe dan avakirin, hevgirtina wan ji hev re, te dî bi erebî dibêjin tekatuf, yanî bi yek destî, bi yek rihî ban dikin. Tu ji bo vê yeka hanê çi dibêje? Wilo gelê Kurd giş bi hev re bûnî yek. Ê kêfa me tê me, ji xwe Kurd wextê Kurd bi hev re be, ji ewil di bi hev re be ev tişt nedihat serê me jî. Wextê destê xwe dane hev bil'eks bêtir kêfa me tê. Em dixwazin ma em naxwazin. Ji xwe em ji wilo me kêf kir, me çî kir, me got destê xwe dan hevdû, giş bûn yek, bil'eks kêfa me hat. Me re kêf dikir vî hawî. Ê ma berê wextê ne li hev bûn, çîk bûn, tu bêjî nebêjî îsan ma me re ji ku me re ne mirteh. Ma kurd çi ne giş yek bin. Ma ji bo çi em kurd in balo. Ma ereb xwe dikin kurd. Ma mersele wekî dinê çi eşîreya bi xwe dikin kurd. Her tişt ê ku kurdîtî baş qe û vanê din baş qe ne. Kes kurdan nav xwe dihewîne. Wextê me re kurd yek bi xweş e, kêfa me re tê. Wela ji wê çaxê wela me re kêf dike. Erê wela. Ya dê rastî jî Rojavayê Kurdistan yanî çawa Bingehînekî xwe, tiştekî xwe esas da avakirin. Ji ber ku ji bo Kurdên Rojava hemû Kurdên li cîhanê derketine. Yanî niha tu bala xwe didêyê sînor derbas kirin. Çi ji Bakur bi, ji Başûr bi wek alîkarî dan. Meselen xelkê me yê Ewropa jî yê ku çi her Kurdekî li ku derê hebe, Derketiye û dibêje bijî berxwedana Rojava. Belê. Diraya te dive tiştekî çawa dide? Ê derdor çawa lê dinerin? Tiştekî gelkî xweş û baş. Belê. Baş kêfa me Kurda gişa tê û îşallah em ê timî bi ser kevin û em ê gişê yek bin. Belê. Û em ê ji qewla dibê dijmin nema karî îşê xwe ji me bîne. Belê. Em ê giş wextê em giş yek in ê heger ê Elmanya be ê Kurdistanê be ê ku be Em ê Tirkî bi, em giş wextê destê xwe din hevdû ji wê çi yekê jî me re çavê dijmin dişkîne. Belê. Ya dê niha hûn wek dayik û em bi xwe jî bêguman. Em bi şervanê xwe re ne. Yanî bi saya wan em henin. Şervanê me jî bi saya dayikên wekî te ku derdikevin ewqa piştgirtî didin, ewqa berxwedanî dikin ew jî bi saya wan tên. Yanî em bêjin henin û cihê xwe çêdikin. Misal tu ji bo şervana çi dibêji? Rîsala te ji bo wan çi ye? Na şervana Xwedê wan biwefiqînê û kêfa me tê û Xwedê înşallah ti çikê nedi wan, ti eziyê nedi wan û şervan çavê me ne la. Belê ya. Wele. Çavê te her sax bimîne. Sax be. Înşallah tim û dayim wek çawa ew dibêjin em bi dayikê xwe bi gelê xwe bawer in û henin Hûn bi xwe jî tim vê yekê dibêjin. Înşallah la Xwedê barin erê la em bi wan bawer in û em li pişta wan in înşallah û Xwedê wan jî biwefiqîne û ti zirarê negihîne wan û înşallah tim hebin. Belê. Ya dê niha tiştekî din ev kar û xebatê hûn dikin Karekî pîroz rastî. Çi hezirkirina xwarinê ji bona şervana û ji bo zarokên xwe, him jî çi parastin. Meselen ji bo rojên pêş de. Çi ji we bê xwestin hûn ê karibin bikin, hûn ê bikin ji bo yê gelê xwe. Em ê bikin, çi re em nakin. Çi ji me bê xwestin ji qewla çi bê ser milê me em hazir in. Em giş hazir in. Belê. Ma şervanê me ne, zarokê me ne, giştik ma Kurd in wey. Ma navê me çi yî Kurd in. Belê rast. Walla. Ji bo yê Kurd û Kurdistanê em karin her tiştî bikin. Her tiştî bikin. Erê walla. Ya dê di nav vê kehanê de jî zehmetî heye. Ê ma tu bêj nebêj qizam ile zehmetî heyî ma çawa tuneyî. Ile zehmetî heyî bes mere xwe cegerê dide xwe mere hepkî xwe xurt dike. Erê. Ji bo we re ma kamî çav bikin. Belê rast e. Belê wa. Dem kêfxweş bû me te nas kir. Saeta te xweş be. Xwedê birê we bê rehmet dê û bavê we bê. Hûn jî sax bê, hûn jî sax bê, saeta we jî xweş bê. Belê bînerên me ji xwe helwestên dayikên me jî ev e ku tim û dayim li pey şervanê xwe ne ta ku di rojên pêş de tim û dayim jî di nava serkeftinê de bimînin. Ta vê kelihanê jî ji we re dibêjim bi xatirê we.